Wekî hûn dizanin ev sêva hanê dema ku em lê dinêrin sêvek kevneşopî ye yani kevneşopiyeke dîrokî ye. Li Başûrê Kurdistanê ev cejn tê kirin. Dema ku em lê dinêrin du wateyê wê heye. Yek jî ji bo em bêjin kurek an jî keçek û vê sêva mêxek bide ya beramberê xwe ev tê wê nîşaneyê ku hezkirina xwe jê re diyar dike. Û dema em lê dinêrin ava wateya wê ya duyemîn jî dema ku di navbera mirovan de şerekî hebe ya jî em bêjin xeydankî hebe ev jî nîşaneya dema ku tê kirin nîşaneya azadîbûnê yanî li hevdû hatinê aştiyê dê de nîşan da. Ji ber wê kevneşopiyeke bi rastî kevn e, ne ya îro ye. Dema ku em lê dinêrin îro bû em bêjin hezkiriyên xwe dema ku ev têv tê çêkirinê wateyekî wê ya kûr heye. Dema ku em qernefîla di sêvê de radikin ev hezkirina xwe ya nîşandayîna li hemberî xwe jî dide nîşandan. Û bi sala ev bi saya mêxeka ev sêva ku tê çêkirin xera nabe. Mirov dikare vana rave bike. Kesê ku mirovên aşîtî bixwazin, kesê ku mirovek evîndar bibe û bixwaze ku ew hilma dilê xwe hîskirin û hîskirina dilê xwe bîne ziman bi sembolek dide nîşandan. Ew sembola hanê jî seva mexreşê ye. Çêkirina wî zehmet e. Nêzî du saet sê saet wextê mirovan digire û Gava mirov çê dike bi rastî canê mirov jî diêş. Hewce ku canê mirov bêşe ji ber ku mirov ê bide evîna xwe. Hîskirina dilê xwe, hîskirina dilê xwe ji bina ku wekî bîna sembolek. Dixe nava wê sêvê, sêva mexreşê. Ji wê aliyê ve Yani sêv tê ser wê wextê. Û herî kêm nêzî se sal ev sêva hanê dibîne. Ji ber ku nêzî se sal dibîne wekî bîna ji emrê mirovan zêdetir dibîne. Ji bo evîna mirov, aştiya mirov, daxwaziya dilê mirov Heman salan berdewam bike. Ji bo wî jî sebeba qirqirij wetayê wî ev e ku li ser vê axa pîroz xebateka pîroz e. Em nikarin bibêjin 14 Sibatê tenê de çê dikin ev şaşitiyeke mezin e lê dikarin 14 Sibatê de jî çê bikin. Lê heman zeman kesî ku zanibe ku Mirov di dilê mirov bi yekî germ bibe û mirov nikare hevoka ew dilgermiya xwe, hîskirina xwe mînin ziman em zanibin ku sêva meqeqreşê dermanê dilê mirov e. Dilê dermanê dilê evîna mirovan e. Em dikarin mîneka bibêjin ji bo sêva Meqeqreşê. Ez Wehdet Em îro li vir in ji bo ku Sêva Mêxekrêj çêbikin vê çalakiyê ne. Sêva Mêxekrêj xwe dîrokek kevn heye di çanda Kurdan de, di dîroka Kurdan de. Bi ev sêvek bi mêxekan teva tê xemilandin û meneya xwe aştî û evîn û hezkirinê heye. Gava tu vê sêvê çêdikî û didî yekî yan tu dixwazî pê re aştiyê çêbikî yanî li hevhatinekî bikî yan jî tu dixwazî hezkirina xwe bidî nîşan bidî zanîn ku ew. Tu hij wê kesê dikî wê kesê dikî. Di çanda Kurdan de xwedî dîrokeka kevin e lê hatibû jibîrkirin hinekî winda bûbû bi taybet li Bakur em bêjin ji ber ku hîn jî li Rojhilat hinekî zindî ye. Li Bakur piçekî hatibû jibîrkirin lê va salên dawî dîsa êdî bi taybet roja hezkiriyan de tê bibîranîn ku di çanda Kurdan de sêva mêxekrêj heye û ji bo evînê ye, sembola evînê ye.